Qeşe Nîhat Hesen Kurd e, Kurdekî Efrînê ye. Ev bêhtirî 20 sal in li Lubnanê dimîne. Alîkariyeke baş koçberên Kurd li wê derê pêşkêş dike. Ji Lubnanê hatiye li vê derê li stûdyo mîvanê min e. Qeşe Nîhat tu bi xêr hatî. Sax be, Xwedê we pîroz bike û destê Xwedê li ser vê qenatê be heta wîn dengê miletê Kurd bi alemê bîne. Sax bî. Carê yekê te yî Kurdistanê? Na, berê ez hatime. Carê yekê tu bî mîvanê me li stûdyo. Baş e. Min behsa rewşa koçberên Kurd kir ku li Libnanê dimînin û xelk ji min re dibêje ku tu alîkariya wan dikî, te gelekî alîkariya koçberan kiriye. Dixwazim destpêkê bizanibim rewşa xelkê me li wê derê çawa ye? Bi rastî niha Libnan di tengasîkê re derbas dibe. Miletê Libnan pir êşeke dibîne û hîn em jî laciîn ew ê tên ji Sûriye, ji Kobanê û Efrîn û Qamişlê di carkî êşeke dibînin. Çünkü pir tên ji wan vê ewraqa. Niha pir dêr xêrî me jî hene wek pênc dêr li Beyrût hene û pênc xizmet di nav Koriya û Libnanî de hew jî li Zehlê û li Sûr xizmet dikin. Lê bar giran e. Bi rastî barê kenîsê pir giran e. Em sê tişta esasî xizmet dikin dêra Kurdî Libnan. Ê yekê ruhî. Çinkê pir kes tê û pirs dike ka Xwedê çima bi me ana dibe. Çima heta Xwedê li me napirse. û ew jî êşekeke pir cara digînê întîharê pir cara eşxasin hene û mudiyê ew halet hene ew halet pir hene berî vayê keçkekê xat ser cisir ravêt û em gîştinê me muhawele kir em û xêrî me jî alîkariyê wê bikin û pir kes hene. Hev halê ruhî pir cara însan umidiyê xwe dike. Fe em muhawele dikin umidîkê ji wan re çêkin bi hezkirinê. Çimkî kitabê pêroz di derkê de Mesîh dibê çi? Ez xerîb bûm wîn hatên cem min. Ez tî bûm we av da me, ebirçî bûm we xwarin da me. Wek kitabê pêroz dibê em jî we dikin. Û dibê biçin hemî mileta û em jî diçin cem vê miletî kesî xwe tune ye. Heva ê yekê em dikin. Ê didiyê halê însanî. Yanî pir cara tên tên pê kincin, pê malin. Pir cemîye hebûn, muessese hebûn û Xwedê wan pîroz bike heta berî demekê Libnan bûn. Lê piştî vê şerê çêbûye mabênê Îsraîl û Xezê hemî derket. Vê vê tiştî însanî hemî kenîse li wir xizmet dikin. Ne bes em tenê lê xêrî me jî xizmet dikin. Heta kenîse erebî jî wextikê xizmet dikin. Muhale dikin tiştê wan. Lê tiştê tewrî giran li ser me ev çar sal in zaroka em têxin mektebê, medresê. Çi medresê qeşe? Medresê ji bo medresê dînî yan medresê normal? Medresê dibistanê normal. Ji bo em bibînin hinek muzîh tên der, hinek mamoste tên der, hinek muhendis tên der, muhamî tên der. Wana umidiyê xwe qut kirî bî heft sal û heyt sal bi umidine vegerin Efrînê û bixwînin erdê wan hene, malê wan hene. Tu dibînê ew Dilê wan şikestiye bi rastî û ez jî yek ji wan im yanê. Gava em miletê xwe dibînim wek Mesîh li wan nerî dibê dilê wî milet şewitî miletê Yahûdî dilê min jî miletê me dişewitê çima vê êşekê Belê. Yanê pir mewhîbe hene. Em carek û di du û sisê wek niha ê me diye muhawele dikin xwe bi Ewropa gînin bi Rûs belkî em misteqbelkî xwendinkê bikin. Ew baş ez werim ser meseleya mesîhîbûnê. Tu misilman bûyî bûyî mesîhî ne ez dikarim van pirsa bikim ne yanî problem tune berê ekîd. Tu kengî bûyî mesîhî? Em ji 2008 de 27 Azarê 2008 min Mesîh di xewnê de dî eketim hepsê. Wê demê li Efrînê na li Sûriyê li Heleb bî. Heleb bû. Ez şeş meha ketim hepsê. Lê berî wê min ser Mesîh piçekê zanî, min pir nizanî. Lê ew daweyê Xwedê ji min re di hundir hepsê de ez 90 santîmî 90 santîmî teqrîben ez 55 roja mam û min dî di xew de Mesîh bi min re got biçe Libnanê. Baş. Hejmara Kurdên misilman ku li Rojavayê Kurdistanê bûne mesîhî çend e? Nako wek ihsa resmî tune ye lê wek ê em zanin hatin Libnanê û çûn Kanada û çûn Amerîka û çûn Almanya ez dibêm ser 7000 mere re heta 10000 mere heye. Yani niha em kedêr ceme 350 malbet heye li Beyrûtê, 70 mal li Sûre. û mentiqa Sûr û Seyda û teqrîben çel mal li Qibilyes heye 20 mal 21 mal û hinek li mentiqak din heye li Sixbîn heva bes dêra Kurdî lê dêrê din jî xizmetê gende wekî me ne û yimkên em wekî hev in. Baş. We dêr li Rojavayê Kurdistanê ava kirine? Dêr heye niha li Heleb heye. Li Şehba heye mentiqa nav muxeyem de. Li Kobanê heye û yek li Qamişlê heye. Ê Qamişlê ew qeşe dixwaze yek Kurd bê wi derê ji bo xizmetkê. Kenîse vekiriye, ava kirine lê bes kesî xizmetkê herê wir Kurd hîn tune ye. Baş. Ez meraq dikim tu zanî. Yani mesela bîr û bawerî her kes tê de serbest e. Yani tu serbest î, ez serbest im. Ev ji bo çi dibin mesîhî qeşe Nîhat? Tu zanî niha ge em werin dîrokê, dîrokê kurdî. Yanê ge em bibînin di kitabê pêroz de Tewratê. Niha ev te re bêjim te Tewrat xwendî tê bibê na. Me bîstî. Wek dê û bavê me ji me re hewal dane. Bes ge em werin dîrokê kurda di Tewratê de û di Zabûrê de û di Încîlê de bixwînin em ê pir tişta bibînin û nas kin. Yanê wek avê Dicle û Fûrat di kitabê pêroz de hatî nivîsandin. Wek qissetê Îbrahîm Xelîlallah di kitabê pêroz de Tewratê de hatî nivîsandin. Wek sefîna Nûh li ser Cûdî û Ararat rawestiyê û em ji sibtî Yefês in. Yefês hew kurê Nûh e. Em werin Nehemya, em werin Ezra, em werin Îstîr, ev tiştna em werin qissetê Daniêl, vê tiştna ba kalkê me mile bûn. Duxa me pirs dikir, cab tune bû. Me digot ew çawa rojê digirtin, çawa îbadetê ji Xwedê re dikirin, Îbrahîm çawa Xwedê re deng kir, bidûn herê kenîsê ew herê camiyê. Fe çu eleq Xwedê hat mala wî. Okey. Yani ne pirsin hene. Baş e. Ne ji bo çima min ev pirsa kir ji ber ku gelek gotin têne guhê min dibin mesîhî ji bo ku biçin Ewropa. Ev ev îmkan heye yani yek bibe mesîhî wan bişînin Ewropa. Yani ev ev tê gotin. Ez zanim pir cara ji me tê pirskirin. Ê min bi rastî ji min re berî deh heyt sala ji min re hat der ez biçim Swîsra. Û dîvra 2017 berî Efrînê her bibe ji min re hat e biçim Kenede. Lê min got na em kê xizmet miletê xwe kin û pir xwîşk û birak li Libnan dêrê me de mane. Dibê çi em kê vegerin Efrînê, em kê vegerin Kobanê. Yanê heye hinek hene, hinek tên dibên na em belkî ana bikin. Yanê meslahet yanî. Na na em yanî mesela yek were bibe mesîhî Cem tine ye. Teamula xelkê bi we re çawa ye ew misilmanên ku bûne mesîhî? Noka Mesela weke nimûne te xwe xwe weke nimûne bidî. Okey. Noka destpêkê çîşkê êşek hebû. Lê bes niha ser televîzyona, ser Facebooka û YouTube dibînin pirsê di wan wê tiştnê pirs dikirin. Niha cab tê dandin. Berê eyb bû, heram bû, çênabe. Vê tiştna hebû û tirs hebû. Heger yek mesîhî bê, eşîrekê bibê çi, ew malbetikê bibê çi, ev kifr e û yala ji nav me derê û biqewtînin û wî bikujin. Lê bes niha. Nema yanî. Baş e. Hûn zarokê zarokên we Ew çawa ye yanî qeydkirina wan? Niha hûn bîr û bawerî bîr û bawerî tu bûye mesîhî tu gihîştiye mensebekê tu qeşeyî idî lê qeyda te, nifûsa te, pasporta te, te her wek misilmanî li ser pasportê yan mesîhî? Niha sebeb herbê li Sûriyê bûye qanûn tune ye, qanûn nehatiye gewrîn, distûr gerek bê nuhkirin, heta hiqûqê van şîn de Wek dibê hurriyetê muteqed û dîn çê bibe. Ez bi çi îman dikim heva mabênê min û Xwedê ye. Niha em vê tiştî dixwazin. Yani heta naka pir kes ji kenîsê ev xizmet hinek hene berî min dane. Heta naka ewraqê wan misliman. Lê bes tiştî ji mislimantiyê bi rastî Yani bûne mesîhî lê tenê di bes fermî de dokumentan de. Û tiştekî din jî heye, êşekek din heye birê Dilbixwîn. Niha li Libnanê qanûn derketiye. Heger îqamê te tune bê, tu nikanê zarokê te xwendin bidê. Û hev jî pir êşekek giran li ser miletê me Kurd. Çima? Niha pir kes hene muhawele dikin îqama çêkin lê pera jê dixwazin. Ê yek. Ê didiyê em diçin Umma Mutehîde em vê re dibêjin yanê Kurdê me Mesîhî ne bes li eno Mesîhî ne Hûn tenê alîkariya Mesîheyan dikin yan? No, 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 em giyo. Misilmanan û ê Giyo, giyo, giyo. Ferqê û naxin. No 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 ebeden doxê tên em tiştekî pirs nakin. Eslan eyb e em jê pirs kin dîn em bes lê wek mubtero gotî destpêkê em muhawele dikin hezkirinê li wan mînin û tiştî cem heye em dibên hev pariyên ên mabênê min û te de ye. Belê. Niha bes ez kê tiştekî bêjim. Bi Kurdî. Kin yanî. Erê. Meselê îqama ê Libnanê xasatan wê zaroknê niha dixwînin ge îqama çê nekin û hev jî em dixwazin dengê me bi îngilîzî û bi erebî û bi kurdî bi munezameyê Umam Mutehîdiyê gînê û munezameyê vir gînê ge taliyê salê îqame çê nebin ê dê bavê wan zarok şahada nabin û Belê. Hilnakişin. Heta talibê cam'a difeslînin û dibên inkê biçin Sûriyê û şînda vegerin. Gelekî spas. Spas Qeşe Nîhat Hesen ji Beyrûtê hatiye mîvanê bû mala te. Kêfxweş bûm. Ez jî kêfxweş bûm. Spas ji we re. Xwedê we pîroz bike.